بداخلها حتى وصل إلى عمقها، ثم أخرج علبة صغيرة مزركشة. Bi rastî ser êrîşa dewleta Tirk a niha ku li ser Başûrê Kurdistanê her wiha Rojavayê Kurdistanê tê kirin bi awayekî hovane. Êrîşeke ne cara yekemîn tê kirin, gelek caran tê kirin hemû beşên Kurdistanê. Rast ev xuya dibe dîroka dewleta Tirk dîrokeke komkujiyan re derbas bûye. Dîrokeke bi xwînê taybet xwîna Kurdan. Vê demê dawî de jî piştî şoreşa Rojava destkeftiyên gelê Kurd û mezin bûn û ferehtir bûn. Em gihîştin astekê ku rêveberiya xweser bû rastiyeke li ser erdê. Ev tişt li xweşiya dewleta Tirk nehat. Me dît berî vê du salan êrîşî Efrînê kir, Efrîn dagir kir û sala par Serêkaniyê û Girê Spî ew jî bi ew çeteyên xwe ve êrîş kirin û bi komployekê navnetewî jî mixabin. Yanî hemû dewletan ji çavê xwe jê re girtin û niha jî êrîşî Başûrê Kurdistanê dike. Bi gelek hicetan dibîne lê armanca dewleta Tirk ji dîrokê de xuyayê jî armanca yekemîn ku gelê Kurd tine bike. Lê vê dawiyê xuya bû ne tenê gelê Kurd, bi rastî divê gelên herêmê ji vê tiştî nas bikin. Hemû pêkhateyên azadîxwaz, aştîxwaz wan armanc digire. Lê wek em dibêjin dawiyê de dawiya vê êrîşên ku tê kirin ji dewleta Tirk, dewleta Tirk dewletek dagirker e. Dawî li vê êrîşna wê were wê gelê herêmê bi ser keve wê yekîtiya gelan xurttir bibe wê jiyana hevbeş navbera hemû pêkhateyên gelên Rojhilata Navîn xurttir bibe. Ji xwe wek em ya behsa yekrêziya Kurdî dikin ku ku çima çiqasî wê bandora wê û tesîra wê li vî şerên dijî me tê. Bi rastî her kes ji yekîtiyê tirse, her kes hesaban ji yekîtiyê dike. Bi taybet Kurd dema ku bibin yek ji xwe ewqasî em belawela ne jî dîsa jî dijminê me zû zû bi me nikane, dîsa jî pir hesaba ji me dike, pir bi tirs nêzî me dibe. Çawa ku rojekê em bibin yek, çawa rojekê gotina me yek be, biryarê me yek be, hêza me yek be, ez bawer im ez di bin wê baweriyê de me ku roja yekîtiya me bi xurttir bi hêzeke xurttir, bi hêzeke yekîtî em gavên xwe bavêjin. Wê her kes hesab bike berî ku yek carê gotinekê ya ji pê vê gotinekê ya biryarekê di heqê Kurda de bistîne. Wê çaxê dît bi biryar dibe biryara Kurda. Ji ber êdî yekîtî ye bi destê me ye, biryara Kurdatiyê jî wê biryara ji me be yanî ji Kurda be. Yanî wek tê xuyanî kirin dîroka Kurdî de yanî tim û tim yanî dijminê Kurda karîbûn nakokên navberan hem aliyên Kurda de gur bikin ji bo ku karibe wana dûrî hevdû bixe û yekrêziyeke Kurdî çênebe. Li ser wîna hesandibû wana têkibin kontrola xwe de û karibe hin bi hin wana tune bike yanî wana qir bike û ava jî nimûneyê wana pir in di dîroka Kurdî de. Di deman ana de yanî dîsa ev karê hanê ji aliyê dijminan dibe lê wek em dibînin anaka di civaka Kurdî de û ser asta siyasî jî ser rêxistinên Kurdî nêzîkbûneke di navbera wana de çêdibe. Ji xwe ev ya jî hêviyeke mezin li cem Kurdan çêdike wextê gava yekrêziyekî Kurdî çêbibe ew yekrêziya hanê wê li ser asta wetara Kurdî be, gotara Kurdî be, helwesta Kurdî be, yek projeya Kurdî be. Ev yan jî li ser me hesan dike ku em karibin danûstandinê bikin li ser asta navdewletî ji bo mafên Kurdan. Em karibin têkevin çarçovên guftûgû tê dibin li ser masa Cinêvê be ya li ser masa çi dewletên din bin ku kongrên navdewletî çê dibin ji bo çareserkirina mafên Kurdan be ya ji bo çareserkirina pirsgirêka Rojhilata Navîn di vê devera ku em tê de dijîn. Wextê gava ku em karibin bigihên wê asta hanê jî yekrêziyê. Wî çaxê jî em ê karibin mafê xwe li reşpelikekê deyn ser masa guftûgoyê di van kongreyên navdewletî de. Ev ya ji ser me hesan dike û ji alîkî din jî ji ser asta leşkerî be, li ser asta siyasî be, li ser asta aborî be em hemû hêzê xwe dikin yek em karibin civaka xwe bi rêk û pêk bi rê ve bibin, em karibin rêveberiya xwe bêhtir xurt û gur bikin û bihêz bikin ku dijmin dema karibêna hilweşîne.